Rêkxirawa Netewên Yekgirtî di du raportan de ku yek li sala 2005 û eva dî jî li sala 2015 belav kiriye, aşkere diket ku pênc yekîneyên akîncî bo yên cîhanê ava paqij bi dest nakevît bo vexwarinê. Ew jî bi egerê xirabiya birêvebirina jêderên avê ye. El Dîfan her du raportên Netewên Yekgirtî ku li jêr navê Av ji Pêxemet Jiyan belav kiriye. Pênc yekeyên akîncîbûyên cîhanê ava paqij bi dest nakevît bo vexwarinê, ew jî bi egerê xirabiya birêvebirina jêderên avê ye. Bi wî egerî jî xelkê hejar jiyana rojane bi tenê bi du galon û nîv wate pênc lîtrên avê dibene serî. Di demekî de akîncîbûyên welatên dewlemend sê cara hindî wê rêjeyê rojane avê bi kar tînin. Herwasan Raporta Netewên Êgirtî ron jî diket ku rêjeya 70 sedê rûberê serzeviyê av e. Ji wê rêjeyê jî 97.5 sedê ava sîr e ku xwe li oqyanûs û deryan dibînît. Bi tenê êk jê sedê ava şîrîn e ku xwe li rûbar û deryaça û ava jêrzeviyê de dibînît. Hemî şaristaniyeka kevin li kenarê rûbar û nêzîkî jêderên avê hatîne ava kirin. Her wekû şaristaniya di navbera her du rîbaran de li Iraq û Nîl li Misrê, her ildîf raportên rêkxirawê jî şerê bihêltî yê welatan li ser kontrolkirina avê dibît. Ev dem Herêma Kurdistanê geleka dewlemend e bi jêderên avê û çendîn rîbar hene. Zêdebarî jêderên ava kaniya, belê heta nûke wekû herêm me gelek mifa ji wan jêderên avê wernegirtiye. Li sinûrê parêzgehên Herêma Kurdistanê jî çendîn bîrên avê hatîne kolan. Di beramber jî de me gelek jêderên dî wekû rîbaran hene. Belê hikûmetê wekû pêdivî neşiyaye bendavên mezin dirûst biket da ku welatiyên herêmê bo çandinê û bikarînana rojane bi kar bînin. Çunke ew ava li bin erdî bûneviyên me ye. Anku bo rojanên dijwar bihêne bikarînan û ew ava rîbarên herêmê jî 70 sedê bi heder diçî. Ji ber ku me neşiyaye wekû pêdivî.